Daîme dilê me û destê me, dilê me vekiriye û sînga me vekiriye û destê me dirêjkiriye ji bo yekrêziya Kurdî. Me ew destpêşxerî tekez kir ku me cediyeta xwe da xuyakirin em karibin vê derfeta he jêr çavdêrîkî terefkî garantîdar hebe. Nexasim destpêkê me digot bes yekî çavdêr be. Welatê Yekgirtû Amerîka da xuyakirin ku kare çavdêriya vê diyalogê û danûstandinê bike. Me jî bi rastî me pêwistî pê heye û me miletê me jî pêwistî pê heye. Miletê Kurd te'biye, miletê me westiyayî belawela bûye ji vê qeyrana zêdeyî 10 sal. Û ji xeyrî hezkirina bi qenaet Yekîtiya Kurdî me qenaet heye ku xizmeta miletê me û hêzeke xurt e ji me re, tevlî jî dermaneke ji vê êşa ku îro ev civata vê deverê tê de. Ser vê yekê em tekîd dikin me cidiyeta xwe ji danûstandinê re da xuyakirin. Derfetekî giring me ji miletê xwe re dît ku terefkî garantîdar wek Wîlayetê Yekgirtû Amerîka piştevan bi û General Mezlûm jî da xuyakirin ku garantîdarê terefê PYD'ê bi. Ser vê yekê ji heftê heyva çar Me dest danûstandinekî kir di nêrîna siyasî de. Pêşwext bi rastî jî berî Cenabê General Mezlûm Ebdî kirin. Me civînên taybet li gel Wîlayetê Yekgirtû Amerîka jî kirin. Me da xuyakirin Encumena Îçtîmanî Kurdî heta kî radeye ceddiye bi nêrîneke yanî bi hestekî bilind vê projeyê dinirxîne. Me pêwîstî pê heye û miletê me û civata me û çavê miletê me tev de li encamên baş in vê diyaloga hete. Dest bi diyalogê bû me nêrîna siyasî baş derbas bî. Aveya gaveke gelkî rehet bû, gelekî ji miletê me re mizgînîk bû. Wextê me got me tefahumat kirine cem miletê me ke eno digotin yekîtî kirine. Yanî gelek xelkê ferqa tefahumata û yekîtiyê ji hevdu nedikir ji ber ku tiyê wê yekî vê daxwazê. Qonaxa didwa sê beşê wê hene. Beşê yekê lêveger e, beşê didwa rêveberî ye, beşê siyê leşkerî û parastin e. Di beşê ew yekê de meselê lêvegeriyê me yê dîs car dî gavekî yê baş avêtî, ew lêvegereke kurdî bi biryar dayî ku çêbi, me rêkeftin ser kiriye ku rêveberî lêvegereke kurdî çêbi, ew rêveger ber çavê re hemî çalakiyê deverê de derbas bibin. Di warê siyasî, di warê îdarî, di warê leşkerî, di warê mîzanîye her tişt ber çavê vê lêvegera here derbas bibe û ew lêveger karin tedexul bike, tişta ku ne li gorî rêkeftinê be, guhertinekî tê de çêke yan ilga bike. Ev gaveke yanî wekû lêvegerîkî bi rastî wek cihekî qerarê ye ser vî esasî û rêkeftin jî ser çî bû ev e gavekî muhim. Şiklê rêveberî vê vê lêvegerê 40 zaid 10 her terefkî wê bîne 40 ji pêkhatê xwe yanî encûmen wê çila bîne partiyên peyanekê çilî bînin her yek zaid 10 ji derveyî îtarê xwe Wê wê bîne ji bo 50-50 ev enasirê vê lêvegerê. Ji bo ev lêveger nebîne bes no her du teref tenê beşdarbûna aliyên kurdî heger çi şexsiyatê akademî bin, çi kesiyatê civakî bin, çi partiyên siyasî yê ji derva îtara bin, çi rêxrawê munezematê komelga yanî komelên civakî bin. Tev de karin cihê xwe di vê lêvegera he de bibînin û bibe lêvegereke kurdî bilind. Gavekî tewaw bû, gavekî muhim e, mizgînîk bî ji miletê me re. Qonaxa didwa yan qonaxa de beşê diduyê ji qonaxa diduyê rêveberî ye. Me li ser terîfa rêveberiyê û hinek xalê başiyê me jî rêkeftinê çêbû. Hîn danûstandin heye li ser Şêwazê ku Encumena Niştîmanî Kurdî bi tevlî vê rêveberiya hebibe bi çi şiklî li ser vê yekê Encumen dixwaze wekû lêvegerê beşdar bi, Encumen ne wekû partîkî hatî tevlî vê rêveberiyê wekû pêkhateke siyasî wek Mijwer got 16 hizbê siyasî ne û komelên civakî ne û herwesa xelkên nûnerên serbixwe ne. Rolek wê giring heye ser astê siyasî û diplomasî û navdewletî. Ser vê yekê şêwazê beşdarbûna Encumena Niştîmanî Kurdî gelkî muhim e. Hîna ew rêkeftin ser çênebûye danûstandin jî ser dibe. Warê dîtir warê leşkerî me hinek axaftin ser berê me û kak Mezlûm kiriye lê heta niha em negihane wî beşî munaqeşe bikin. Em hên hîviya me ew e ku em karibin rêkeftineke ceddî bi, rêkeftineke temam bi bi hemî xalê xwe ve ku miletê me dilrehetîkî û aramîkî bikeve di vê devera heda di vê mentiqê. Li pê vê jî hinek xalên nakokî hebûn navbêna me de, ew xalên ge zemînek peyda bibe ge bawerî di navbêna va her du hêza de peyda bibe ji bo cêbecêkirina van xalên rêkeftinê. Ew xalên nakokî wekû mesela girtiyên Encumena Niştîmanî Kurdî bûn, binçavkiriyê wê, her wesa mewdû'ê hebûna pkk derfet seh. Hebûna pkk di nav Kurdistana Sûriyê de metirsîkî ser miletê me ye û îtîfaqat pê wê nakokî bibin, zehmetî bin ji vê rêkeftinê re ku cêbecî bibe. Her wisa mesela eskeriya neçar bû, mesela telîmî ye û eqd el îctîmaî. Van her pênc xalê he danûstandinê li ser me yê başqa me û kak Mezlûm û Amerîkanê kirî. Me hinek pêşketin gelkî di va de çêbîne, du sê xala de ji wa teqrîben pêşketinekî baş çêbîye. Hinek xalê heta niha danûstandinê mane navbêna me de ge em karibin heta li ser rêkevin. Me mebest jê ev xalê he ne yê Encumena Niştîmanî Kurdî ne. Ne encumen dawa heqekî xwe yî dike û bi heqekî wê musadir e. Ev metlebekî milet e. Yanî mesela eskeriya neçar wextê vê şiklê û cehda û mala û seyara da û zarê xelkê digirtin ser malê wa da hiştin xort hemî derkevin û bazdin û çola û xelk nema dikarin vê ziyareta ehlê xwe bikin. Em dixwazin aramîkî ma ev rêkeftina ku rehetîkî di nav civata kurdî de çêneke rêkeftina çi ye? Mesleha du hizba ye du aliyan bi hev re bikin na tiştekî ji vî miletî re jî bê fêmkirin. Mewdû'ê telîmê, mewdû'ê telîmê ne mesela Encumena Niştîmanî Kurdî ye. Ev cîlekî tilabê sefê ya bekelorya û sefê niha wan şehadê wan nê qebûl kirin wextê tiştekî bixwînin şehadê wan nê qebûl kirin tehdayekî yanî ew xelkê he gelek jî koçber bîne ji bo zarokê xwe dibêje em ê herin ji bo zarokê me bê medrese nemîne. Ser vê yekê dixwazim vê de hinkî Yanî şirove bikim, gelek nerastî tê belakirin ser zimanê Encumena Niştîmanî Kurdî. Me mesela telîmê me dixwest serbest be. Yanî îsal va medrese dest pê bûn, em nema dikarin minhacekî dî bînin. Minhacekî Umumutehîde bînin ku şehada wî meqbûl be. Ji niha heta salek dî em muhawele bikin minhacekî dî peyda bikin ge ge em karibin minhacekî şehadê we meqbûl bi em îtîfaq bikin ser vî esasî wê me dixwest serbest bi ê go bixwaze minhacê dewletê bixwîne ê go bixwaze minhacê wan bixwîne.